Gelî Musulmana pêşiyê me gotine her tişt vegerê bal eslê xwe ve. Dibê pîrekekê cewrikekî gura dît gunhê wê pê hat anî malê wê xwedî kir şîrê bizina xwe dayê de. Dibê rojekê hate malê meyzan got wî gurî ew bizin xwariya. Dibê pîrek moralê wê xera bû halo got. Got te çû bizina min parçe kir te kezeba min şewitand. Got wê bizinê şîr da te deyîtî ji te re dikir. Kê ji te re got bavê te gur e? Got wextê însan tebîetê wî bozuq bê, karaktersiz bê, ew însan ne edeb feyde didiyê ne şîr feyde didiyê. Ê te jî me ev qaqencî bi te kir, yek ji vana feyde neda te. Jûlo Pêxemberê me aleyhîsselam dibê ti hiş kê bike tê bi wî re ê heşirkirin. Wextê însan hevalê xeraba bê, rojekê ew xerab wê jehra xwe wê berdê te.